Em ê biçin kampa Domîz ya penaberên Kurdistana Sûriyê li gundewarê Duhokê. Tîmek bi navê Tîma Bêkes di warê ekteriyê de hatiye avakirin. Tîma Bêkes, skêtiş û parçeyên komîdî li ser rewşa kampê û babetine cûr bi cûr amade dike. Bêhtir zanyarî li ser vê tîmê di vê raportê de. Koma Bêkes yek ji komên ku hatiye damezrandin li nava kampa Domîz di sala 2016 ê de ji hejmarek endamê piçûk û mezin û ji her du regezan û herwiha derhênerek û rojnamevanek taybet pê û li gor nerîna derhênerê tîpê ku wan navê xwe kiriye bêkes ji ber ku ango kesekî yan cîhetekî piştevaniya wan nekiriye. Destpêka me beriya salekê bû. Navê grûpê me Koma Bêkes e. Me destpêkê me me çend kurtefîlm çêkirin ser pêkenokê berê yê kevn. Dûrê bi rastî gelek xelkê ji me re got ku lazim e hûn tiştekî nû ji me re çêkin, tiştekî pêşketî. Rabû me nav şixulê xwe de me kroma îstîmal kir, me kamîra xwe me neh kir, berê me îşê me me teswîra xwe kamil me bi telefona dikir. Bes wek bijî elhamdulillah yanî ana karê me pêşketîtir e ji ber ku kroma ye û kamîre neh e û derhine de ez karê denhirerê dikim. Belê ez wek Dijwar Qamişlo ew jî ez jî xelkê kampê me bi rastî ez jî domnê vê grûpa bêkes de me. Bi rastî me di vê kampa hinekê de wek ku timî karê hunerî û tişt lê dibin. Me jî me xwe di nav dît me got em jî karekî bikin ji bo miletê xwe û em tiştekî baş bikin. Bi rastî ez domnê vî grûpî de ez bi karê ragihandinê ser rûpelê Facebookê ser gihandina cîhat min dîbin. Bi rastî heta anaka em gihane astekî gelkî baş û gelkî yanî muhim ji xelkê kampê re û û bi şekil am ev teqrîben nêzîka salekê me em gelkî pêşketine bi karê xwe. Koma Bêkes bi dehan filmê pêkenî û kurtefilm çêkirine û li ser malperên Facebookê belav kirine û hejmarek baş ji xelkên guhdariyê lê dikin. Teban berî hemû tiştî destpêkê em gelek kêfxweş in bi hatina televîzyona Ark û em gelek spasiya wan a dikin. Bi xwedê em grûpek in me xwe li bidaye hevdû destpêkê me bi mobayla me disewirand û elhemdulillah ro bi ro pêşketin me re çêdibê ro bi ro pêşketin me re çêdibê û em bi hêvî ne înşaellah weke dibêje tiştê em bidin alem jê razî bê. Û înşaellah çi qan pêş de herin înşaellah em jî mê pêş kevin û înşaellah mê tiştê baştir mê bidin. Tevlî ne piştevaniya kesî bi vên tîpê re, lê ew li ser karên xwe berdewam in û niha kurtefilmekî bi navê Sopir Mişo amade dikin û wê di demek nêzîk de were belavkirin. Cemîl Osê Ark, Kampa Domîs.